Li ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Biodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî ring û teşe dane di keya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan rih spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin, ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan bê şano di jiyana we de çi ye? Sehîk hebû a Nasê ê burxarî bû ê nanê jehrkirî bû. Fîalî a. Nanê jehrkirî bû. Erê xubzê mesmûm erê rast. Em kewalîsa de bû kewalîsê me gelkî biçûçik bû navenda menî Hesekê qebo bû. Kewalîsê wê jî hema me paçka çêkiribû. Fe di meşhedin yanî meşhedek wê hevalê me Ehmed derkeve. Mecbûr bi nav jî bikim me nav kir. Ya hevalkî me lo. Wê bê cilê xwe biguhere. Ca cil ser cilan xwe kiribû. Û cî me gelkî teng û hundirê qe bû tije milet eywa. Mi dî mi dî pantolonê xwe danî di ber botayî de eliqî. Go heval Şêrwan min got çi? Go ez ê xwe bikişînim. Min got tê xwe kur bikişînî ya xê? Go ez ê herim malê. Min got Ehmed alem û dî de wê derkev. Walla ez û çend hevalkî xwe me bi neqayî girt. Me got werî ya xê bera emel xelas be. Erê bi Xwedê ca heta me mesrehiya xwe berdewam kir û û çû serî bi Xwedê. Ne. Berdewam ya alem li vê dekê de. Rabel dê bavê te. Ana berdewam kir wî na. Piştî wê na çi misteqbelî çi bû? Na wala ji dever na. Tewbe kir. Ebu Şêr hinek pirsin henin wilo kurt in. Di mask pêşiya te ne û kamîra te pêşiya te yî tenê guhê te li min e ho. Tamam. Tenê me wek tenê ez dengim ho bes. Şêron Mele cara ewil derket ser dikê gor tê bîra te. Hestê te çi bû? Bi mask bersevê bit. Mask. Ne bersev, bi mask. Ji xwe gorî forma bernamic Tiştekî gelkî xweş bû. Tamam. Okey. Yani tiştekî Dikar berseva nayê wesfan. Wesf jêr tune yani. Ez çiqaskî têkevim şerha wê di, gotinê wê di, pênasa wê di. Tiştekî gelkî mumte bû ji min re. Rehbak ne tebîî bû. Tevî wê çaxê We'ya me re di vî karî tune bû. Şêwazê wê re, uslûbê vî karî re xwe mero xwe çawa bi rê ve bibe lê mut'ak nayê wesfandin. Heta ana mermayê yanî. Heta ana bi te re mayê ez ê vê pirsê ji te bikim. Şêrwanê ku cara ewil derket ser dikê û şêrwanê ê ku ana wê derkef ser dikê ferq û cudayîtî di hestê te di dema te derdikef ser dikê çi çêbûyî? Çi guhertin çêbûyî? Wek berê Hest ha, hestê hundir. Ji xwe di aliyê hest de. Ew hestê ki derkev ser dikê ji xwe ew hest tim murafiq bi te re yanî. Cara ewil û cara dawî wek hev yanî. Eynê demê de ew hestê te, ew şuûr tê te, ew rehbetê te, ew tirs tê te tiştekî gelkî cuda ye yanî û her meror dimîne. Ev jî merînan de dihêl mero gav nabave yanî mero Qîmeta wî karê han nas bike, hestewariya wî karî re, bi pîvana wî karî re. Ê taban tiştekî gelkî xweş yanî nayê wesf da. Şêrwan ana hinek hene dipirsin meselen dibêjin dibê ev cara ewil em dikevin ser dikê ya ez gelkî bitirsim lo ev filan meselen hevalê me tecrûba wî heye natirse. Nerîna te di vê gotina wî de çi ye? Dikare gotina wî binirxîn? Hem ana dîsa got me ne. Yekî got neh derketî ser dikê dibêje meselen xwedî tecribe natirse ê min ditirsim. Tu dibêje ev tiştê hanê rast yanî meselen maneta her yek tecribayî hebe divê derkev ser dikê û netirse. Hema wilo derkev ser dikê. Na helbetî. Biborî. Ev rehbe tiştekî xwezaya vî karî nerîna min tebîeta wê yanî. Tu roja yekem bi û piştî deh sala 15 sala jî kar bike ew rehbe tê tê te yani. Carna jî tu berî şanwê ecza min saniye meselen tu monolojê xweş bîr dike yani. Tu nasê xweş bîr dike, tu rola xweş bîr dike ew ecza min saniye yani. Ew gava yekemîn wextê davêt ser Dika şanwê û derbasî erd dibe, wê çaxê wek şerîtekê vedibe, hêdî hêdî wilo di eynê demê de wilo wek welî di lehza te yanî. Nerîna min dev sirr necah yanî. Rast, sed sedî. Tişê ku dihêl kar û kesayet serkeve, eynê ew yanî. Ana zê gelkî li vê kamîrê min. Na te ana piştî piştî. Ez nikarim hevkî te min Piçekî berê ya çawa? Yo. Ana piçekî ana ana piçekî din tê were cem min ca tê wek dibêjî tê bêriya wê kamîrê bike. Xêrê. Ana meselen ez bêjim ji te re mînakekî. Tu wek lîstikvanê şano ser dikî. Tu karî ji min mînakekê bîne ku Bûyerek zehmet ser dikê bi te re derbas bû, e çi çêbû, ka ez çi bikim û te çawa meşand? Û mîsalekê bî. Ji xwe di wek dibê karê karê şano di û wek dibê ev tişana helbetî wê derbas bin yanî. Cana belkî hinek emala di cana wek me me behsa rehbê jî kir berî ana û ew kêfxweşiya şanoyê û stresa wê. Cana hinek insan ji bîr dikin yanî. Cana merov gotina xwe ji bîr dike. Lê gelek cara derbas bûne. Belkî hinek şanwar belkî hinek hevalê merov ya ez meselen me pelek di do ji bîr kirî yanî. Ca me hevdû xelas dikir yanî. Ya ew derbas dibû gotina merov danî bîra merov ya ket bala min dûn û hîwara wî ne ev e, gotinî ne ev e. Me hevdû xelas dikir yanî. Ji xwe şano bi vê tê avakirin, rihekî hevbeş e. Dema hevalê te ne di rola xwe de bi, helbetî tu jî ne di rola xwe de. Dema hevalê te ne serkeftî bi, tu jî ne serkeftî bi. Ev tiştekî wek dibêjin mehsûm yanî. Nîqaş ser nabe. Kî ji bilê vêya bişuxile, nirîna min de wê ne wê ne rast bi. Ana tu dibîne ku mesela şano dikare jiyana kesekî biguhere Şano, piştî berê xwe dide şano, ka mînakek. Oh, çawa? Şanowa ku bandorê li şanoger neke, ew li derhener neke, ew li nivîskar neke, wê nikaribe bandorê li cemawera bike. Ji ber ku ev kar di resenbûna wê de, di rastiya wê de, Ji bo xizmeta nameyê, nameya ku di hundirê şano de tê pêşkêşkirin yanî. Ev şano giş bo wê ye, ev nam, ev name û ev kar giş bo wê ye. Fe dema ne di hundirê nameya wê dikar bike, helbetî. Ji xwe ji bo pirsa te jî wek dibêjin wek ji du şeqa pêk tê yanî. Wek me got ginet xizmeta nameya şano de bi helbetî wê ew kar wê qels û lawaz bi. A di dua jî merselê guhertinê helbetî insanekî ji rîtima normal ew ji heyata waqiî bê heyata mesrehî ew jiyana şano helbetî wê guhertin pêr çêbibe yanî. Ji ber ku guhertinek cewherî wê pêr çêbibe yanî di aliyê meşê de, di aliyê axaftinê, di aliyê têkiliyê de, di aliyê kûrbûna tişta de, di aliyê hest de wê mehnê bide her tiştî yanî. Ji ber ku ev karaya gelkî kûr e û û wek dibêjin wek dibê karekî gelkî nebîl jî yanî. Helbetî wê guhertinekê çêke yanî him di aliyê mejî de him di aliyê hestewarî de heta di aliyê fîzîkî de jî yanî. Eywa temam e. Ana mesela girêdayî vê nave wek tu şexsê te. Berî berî tu bibî şanoger û piştî tu bibî şanoger. Cana tu çi ji xwe re dibêjî tu dibêjî ya xweska baş min berê xwe da şano di vê dekê de di mesela di warê civakê de ev tiştê han fêde li min kir. Şano çi fêde kir çi fêde kir li şêrwan dervî dikî. Wek mîsalekê mesela. Ha ji xwe îxtîlafa kulî heye yanî mesela. Wek te ana me mînak anî yanî te behsa şêrwan kir yanî. Îxtîlafa kulî heye yanî. Ji me werê jiyan wilo yanî normal e. Tê bixwe, tê vexwe, tê derkeve bi hevalê xwe bilîze, tê bi qelema ça bilîze, tê bi tipa xwe bilîze û tê bigê hedekî tê bizewice û tê zaroka bîne û tê her şor şixulekî bigire. Wilo yanî me werê Lê ev karaya dihêle tu bi wateya jiyanê bihise, zehmetiyê di hundirê jiyanê de dihêle tu wateyê bide her tiştî, hawirdor, civak, çand, wek dibêje hewl dide git Mayînbûna xwe di vê jiyanê de bihêlî yanî. Taban tiştên hene jiyanê dirin, ezelî ne laş diri insan hala wefatê de, hala mirinê de. Lê ev karê şano bi taybet karê hunerî dema merov pîvan nêzîk dibe û di hewldana pêşketinê de be û di xizmeta wê de be helbetî wê mayîndê bihêlî yanî. Wek dibêje wextê tu qîmetê bide her tiştekî û û tu wateyê bide her tiştî tu ji bo resenbûna kar bişuxul helbetî tê tê wek insanekî mayînde bimînî yanî di di serê civakê de di çanda gelê xwe de Lê gerek merov bi hestewarî û zanebûn di hundirê vî karî tev bigere yanî. Nerînê min ji bo wê wilo ne yanî. Ez vê manê didê min. Wek Şêrwan Mele ev çend sal meselen derbasî şano bû bi astekî baş rolên wê wek dibêje bandora êna ser xelkê çêbûn wek dibêje cumhurek Şêrwan Mele nas kir wek şanoger. Şêrwan Mele fikirî rokê ji roja Berê xwe bide derhênertiya şano. Ez ji xwe te tişin gotin yanî nizanim çiqas kê ew tişê te qal kirin yanî ast bilind be ne ast bilind be. Lê merolo muelleqa wek dibêjin sekine. Yanî her her dem hewldanê me heye gem gero vî rengî nêzîk bibî yanî rengê karekî pir baş nameyek pir baş di hundirê karê xwe pêşkêş ki kesayetek baş gibandor lê hebe û li hawirdor jî hebe her dem hewldanê me di alî vî tişî de heye bes ez Wek şexs ez nikarim ser xwe bêjim 100% ez xwedî ast im, ne xwedî ast im. Gez tê kem pîvanek wilo ez şaş dibînim yanî. Lê hewldan heye yanî bi rastî. Hewldanê vî tiştî heye. Ji xwe ji bo derhênertiyê jî hevalê me. Ji bo derhênertiyê jî hewldanê me hebûn yanî. Wek dibêjin Xecûl yanî wilo fedyokî bûn. Wekî festîfalekê de ez wek şanoger jî bûm û wek tecribak derhênertî bû jî yanî. Di hinek klîpa jî belkî wek gavek derhênertî min dî me avêtine bes ez nabînin û derhênertiyek ez wek derhêner im yanî weqt lazim e zemen lazim e ez Ez hewl didim hîn ji lîstikvaniyê têr bibim yanî. Him ji milê şano de him di warê klîpa de him di warê sînema û drama de jî yanî. Bibirîn em ê mesela klîpa û mesela drama û televîzyonê em ê piçekî ana perçê din em ê pirs. Erê şoro bi hev girêdayî wê jî min. Na na. Istiqlal kir. Na zanim. Na na ez te dixwazim ez ez dixwazim te têxim qorzîka. Ez te dixwazim te têxim qorzîk na de. Em ser şano behs bikin. Ya qorzîk pir ne ana bila kemê 12 cewle ye. Şerwan ji bo mesela wek şano di warê derhinertiya şano yanî tu dibêje hewldanên me hebûn em bêjin meselen tecrüba te heyî di alî derhinertiya şano de. Newan ma. Tamam. Yani tu çi dibîni Çi tê xwestin ji derhênerê şano? Derhênerê şano divê çi be heta ki derhênertiyekî şanoyekî xurt û ast bilind bide meşandin? Derhênertî ne ne gavekî wilo wek dibê wilo ne navekî wilo hesan e. Derhênertî tişkî mezin e yanî bi rastî. Wextê tu behsa yê dikim karê derhênertiyê Karekî kar jê lazim e. Hewldan, xwendin, mejîkî berfireh. Heta ku karibe wî karî bigihîne astek bilind yanî. Ji ber ku ji nis wextê wî nisî ew wî nisî hildibijêre ekîd helbetî bi zanebûn yanî ne ne karekî ebes wek dibêjin yanî. Lêkolîn dike, zanibe Kîjan civakê kar dike, di nav kîjan civakê kar dike, wek dibêjin adat û teqalîdê wê civakê, derhenertî ne tişkî hesan e. Gerek di aliyê hişmendî de gelkî li pêş bî yanî di aliyê mejî de mutetele be li ser hemû tiştên civakê yanî di nerîna min de ez wilo dibînim. Ji bo ku karibe îdara vê şanoyê bike, vê ekîba pêr kar bike, ji bo Karî wî her berdewam be, derhener gerek di vê astê de be. Ji bilî wê ne di vê astê de be, wê tim di kar de, di nameyê de wê tim lawazî hebe û pirsgirêk hebe heta di nav wî û nav ekîba wî û nav lîstikvanî wî de yanî. Federhenertî tiştekî berfireh e, xwendin e, zanebûn e, zanistî ye, xeyal e. Ji ber ku ê derhenêr dema hundirê nesê şano de dema xitwakê wek dibêje dirisimîne vê navê cana lê hinek ne vî navî lê dikin. Dema ku ew teşkîla herekî çêdike ya lîstikvanê xwe mîzansênî wî ji cîkî dibe heta cîkî. Fegerek cumla berî wê nas bike ji bo ku karibe tewecuha vî lîstikvanî Çawa bûwe cihîn yani. Ne hinek jî dibêjin na bera lîstikvan efewî bi çilo dirri çawa nay û hinek jî wek terîqakê wilo dixwaze multezim ca dibe yanî. Wextê gotinek ji cumhur muweceh be her wek bêje pêşiya dike her ser rastî dike her ser çepê. Hinek jî îtîrafê van xutûtana hinek van xutûtana jî erê ser dimeşin lê wehmî ye. Lê karê derhênertiyê ne wilo yî ji ber ku em dibê şano karekî hevbeş karekî cemaî ye. Her kesî tîne ba hev. Mejîkî mezin jê lazim e ki karibe kesê dîkor, kiswarat, çêkirina muzîka wê, ronahiya wê, Van anasirana giştî tînin ba hevdû heta ku karibe karekî pêşkêş bike. Fekarê derhenertiyê nerîna min de ne hindik e, ne hesan e. Xibretek baş lazim e ji lîstikvaniyê û ji xwendinê û gerek Heta ku îtîlaa wî hebe yanî. Heta ku wek bêjî mexzûnekî ji ba xwe çêke. Baş biborî. Ez behsa wextê ku ast asta kar hebe û bandorê lê û li hawirdor bike ha. Yana Belkî tu karibi ji xwe re nasekî bîn û çend xeta bimeşîn a wê bê a temam. Navê bû derhener. Nav derhener navekî pir cuda ye. Helbet ji wilo firetir. Tabi ana min bêjin wek Şêrwan Mele bi çend derheneran kar kirî di warê şanot? A. Ji xwe têkiliya bi derhener re gelkî Tiştekî tiştekî xweş û hesas jî yanî. Ji ber ku îtîmada vî karê hunerî û têkiliya vî karî li ser hezkirinê tê avakirin. Derhenerê got tu têkiliyê pêr bike helbetî gerek hezkirinek û tewafqek hebe heta ku karibe karekî wê dûr bike. Yanî ana di vê merhela umrî de nerîna min ji bo wê ev yanî. Heta ana min me bêjin ke emelî û şixulî min bi di derhenerê qedirbuhar ez şixulî min. Hezkirina min pir ji wan heye. Ji bilî canibê fenî nahiya wan î mirovahî li pêş e. Ez pir ji wê nahiya wan î mirovahî hez dikim. Yanî wek ku di me difikirin, di xwe dinafikirin. Tiştekî gelkî xweş e. Car cana biborîn, car cana mesela. Derhenêrê gelkî cem delalî ne. Erê. Car cana mesela tu dibêjin mesela di wan em bêjin di va jiyana te yî şanoyî de derbas bû, serdikê şano derbas bû. Tu car cana dibêjin mesela ez hewcedar bûm ku ez bi hinek derhenêran dijî kar bikim. Yan na. Ya mesela çawa bû? Eno na. Yanî ew tiştê ku min dixwest, tiştê ku ez jê fêr bûm, tiştê ku min dixwest ez fêr bibim li ba we her du kesa hebû. Wateya besbûnê ez ne baş dibînim yanî di hemû mecalî hunerê de. Besbûn tinekirin e. Besbûn qirkirina wek dibêje afirînerbûnê yanî û pêşketinê ye. Lê her du mamostê min î hêja û delal yekî mamostê min î şanoyê û yek jî mamostê min î di riya van emalê gez muexeran yanî demên dawî pêr şixulîm awarê klîpa de û Navê we tu dikare bêjî diyar bike. Mamostê tê şano navê yî? Xwe ew her du jî ji vî tiştî hez nakin yanî wextê mirov navê wan bêje wek dibê Na na bera bera wek bêje çima car carna mesela bera xelk fêr bibin ji wê hezkirinê yanî. Nas bikin. Navê wan navdar in li herêma me û li hawirdor jî yanî. Mamostê min î şano Mamoste Mihemed Resûl e. Ez pir jê hez dikim. Pir keda wî ji bo min heye û ji bo gelek şanogera jî heye bi rastî ez silavê xwe jêr dişînim. Û mamostê min î hêja û delal ê din jî mamoste Şêro Hindê yanî ez gelkî van însanan re gelkî mirtah im. Wek min got bêtirî aliyê hunerî nahiya wan î însanî yanî gelkî li pêş e. Û ji bo Wek min got jî yanî wek ta pirsa xwe jî got inu ku dikarib bi xêr derhener kar bike yan wek min got mesele jî girêdayî hezkirinê û tewafqekî helbetî helbetî însanin hene tê karibi wan kar bikin ji ber ku pêşeroj heye. Mero tecariba dibîne. Ha yanî ez wek bêjî renga dibîne. Wextê asta derhener helbet û wek bê kîmyek navbera we dihebe û karekî kirin bi wan bi çima na. Helbetî yanî. Wextê ez bêna wê çaxê pirsgirêka herî mezin. Şêrwan biborîn em em dirin dawî di ji bo vê mesela vî beşê evê sermasê lê ez dixwazim va di pirsa ji te bikim her du pirsa jî bes tenê tê mask bersev bide mask tenê bê bersev. Heger yani hesran gerek mask be. Divê hesran mask be. Ana ge ez te bêjim di mask pêşiya te hene û tu dixwazî jiyana xwe berdewam bike bi yek maskî. Tê çi maskî hilbijêr? Jiyana xwe heta dawî temendirêj. Tu dixwaze ez teqeyîdê bernamej bikim ya ez hur bim? Hê? Wala nizanim min maskin li cem te hebin te derxe ji me re. Gotinek hebû di hundirê wilo hinek menelojan derbas dibû. Min pir ji vê gotinê hez dike. Lê belkî di wê demê de me bi wateya nas nedikir yanî. Gotinek hebû erebî digo ma eqsa en nekuna eqni'a bîla wucuh yanî. Jiyana ku mask bi û nerîna min dibêne wê tim em ê tim di xapandinê de bi. Xapandina destpêkê ya kesayetî yanî ya xwe dixapîne û a didwa a hawirdor yanî. Nerîna min de ji bo jiyanê helbetî ji bêv hêviyê tune yanî ez nikarim wek dibêje gorî bernamecê te jî meriv kar bê maska kêfxweşiyê yanî jiyan wilo jêr lazim e tevî sîraatê li dinyê û tiştên nexweş û hewaya nepaqij û û êrîş û qetil'amê li her derê çêdibe lê ji pêv wî kenê me tune yanî ew ken û hêvî Ez vê esas digirim yanî ez ne bû çanda bêhêviyê re me, çanda meyaetê re me, çanda erebêsbûnê re me, çanda hêviyê re me taban yanî. Yanî ji ber ku hawirdor biborî tiştê ne baş çêdibe ge em maska dijî bi kar bînin em xemgînî û û jiyan nizam çawa çilo em vê jî pêr derbas bikin helbet em ê hîn xwe bin erd bikin yanî. Ez bê qey giyane. Erê, berseva te cuda ye. Em wê dekê digên dawî. Ka wer vê dekê ji bo tu ji wê kamîrê xelas bî û ca têke û rûyê min de. Veya me şenicandî ya. Were Beşîr were. Ser serê min tu bi xêr hatî ez kêfxweş bûm. Wek muheqiqekî. Wek exîren û exîren tu hat. Kerem ke. Ew wir qismê tehqîqê ye. Na na ew dibêje tu ji xwe tu berseva xwe did. Baş telefonê min negirte got Şerwan cara ewil te bi kêr lîstî şer. Sax be. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro Şêrwan Melle. Şêrwan ez şobêm. Ez jî wek te bixwe. Em her du şobên. Em ê çawa fişfişan. Em ê çawa xelekê biqedînin nizanim. Tu çawa Tişta eşken anî. Ne. Ê min dest pê ke. Tu bi xêr hatî. Tu çawa yî? Ez kêfxweş bûm bi hatina te. Ez jî gelekî kêfxweş im. Sağ ol qurbana çawa. Ev hey demek em dû hev dû dene. Erê erê wala erê her carê bê wala vê heftiyê baş û heftiya bê heftiya bê heftiya bê. Ya sî dest kêfxweş bûm bi hatina te. Sax be. Em vê gotinê her car dibêjin jî mesela no em dixwazin heta ji me bê no ev bername hanê her kes bibe taxim. Wek dibêjî wek tizbiya ku libek jî jê kêm tune be divê her kes tê de hazir be. Yani ev daxwaziya me hêviya me ye ev ev tiştê hanê. Şêrwan ana Şêrwan Mele Geştir bêjim tu çawa xwe kar bide naskirin? Bi rengekî civakî, bi rengekî hunerî, Şêrwan kî ye? Wilo meselen Şêrwan Mele te girkî dagirt yanî te mezin kir. Şêrwan Mele. Şêrwan Mele yekî ji vê civakê ye. Di hunerê de kar dike. Ne hunermend e lê di hunerê de kar dike yanî. Hewldanê Şêrwan hene. Çawa karên karên baş pêşkêş ki hewl dide. Ev yanî. Yani ez vê qêm zêde jî kir yanî. Ew. Na na. Çima yanî ji ber ku tu mineta mel keskî tune ye. Erê ha ha. Erê. Miro van kara hilbijêre wek dibêjin xwestekê mero. Xwestekê şexsî miyûla meroyî. Rast. Ca wextê em dikem pênasiyayê Şêrwan kî çawa çilo ye bi rastî mero hirac dibe yanî. Şêrwan yekî ku hunerê kar dike û yekî besît yanî ez karim vê navê lê bikim. Zêdirî wê ez dihesim wê tişkî fire be tiştekî fetfal be yanî. Ana me teng kir mesela ca ka em behsa çi bikin ana. Ji xwe behsa çi bikin? Em behsa bazirganiyê bikin em bijin ka mesela bacan biha bûn ya xiyar Na na wek bêje di cê xwe dadigire û tu ji wa xortê ê bi hêzekê xurt derbasî hunerê wî ye. Di warê şano de wek dibêje kêm zêde di warê şano de em xwe şikevd û nas dikin. Wekî dijî Şêrwan belkî wek dibêje ez wek wan kesê ê ku temaşe dikim yanî wek dibêje wek me wek xeyrî min ê ku Şêrwan di ser ekranê dibîne bi taybet di van berhemê te yê vê dawiyê de di aliyê klîpa wan dijî. Lê ka em ê berî ku em behsa wan bikin em ê behsa vegerin pişkî şano. Em ê te me te me kir muheqiq jî li wê de Na bes bes di heqê we de ye zan çima? Ji ber hûn dûrî şano ketin. Şêrwan çima dûrî şano ketî? Ji dawî dûlo. Yani wilo ez îtîraf bikim. Na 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 yani çima çima tu dûrî şano ketî? Şanoya dawî kengî bû û çima tu dûrî şano ketî? Ji xwe şanoya dawî Di gumana min de ya venasîn bû. Di hundirê festîvalê de bû. 21. E. 2021. 4 salê te tu dûr ketî. Erê. Rast belkî ji wê demê de wek şêwazê meselen şêwayê şano kar nekirî. Lê ez ne dûrî hunerê çûm yanî karên hunerî yanî. Tu ne ez behsa şano dikim. A. Wilo xwe xelas neke bi hunerê. Veger şano. Tu dûrî şano ketî. Çima? Rastiyek wê heye yanî ez vê bêjim ji aliyê milê xwe de. Ez dibêjim ku ez wek te got belkî sê sal bêtirî sê sal jî min şano jî kar nekirî yanî. Yek jî ez dibêm heger ez şano şano dîsa bişonim bi wê eqliyê bi wê nerînê ya berê hêza hêza destpêkê ez dibêm ez ê xwe dubare bikim yanî. Ji ber ku her merhelak her pêvajoyek astekî wê heye. Meriv xwe pêr neguhere. Belê. Û xwe ji bo wê amade neke helbetî wê xwe dubarekirin hebe. Û dema ku dubarekirin hebe nerîna min di wê ne tişkî baş bî yanî. Ji ber ku karê hunerê karekî. Taybet karê şano karekî xuliqkarî, dixuliqîne. Civakê re ye, bi bûyerê hawirdor re ye, bi nameyê kwî re ye. Fejmilê min de ez dibêm ez ê xwe dubare bikim yanî lê hewldanê min heye ku ez xwe dubare nedikim yanî ez xwe amade dikim. Xwe hazir dikim, lêkolîn dikim û zirûfên jiyanê jî helbet ev jî tê de heye û ez bi giştî şano hawirdor li dinyê wek dibêje wek dîsa wek alozîkê heye yanî ez makeyî wilo guhdana wê tune ye. Li cem me jî mixabin bandorek wê nî wilo heye. Em ê bêjin ji aqlê şanoya û aqlê gi bi rê ve dibe, dibe ku pirsgirêk tê de hebe ji bo komkirina van şanogera, ji bo mekanîzmekê ev kar xwe berdewam bike û cizekê di dwa jî wek şanoger jî yanî rast zirûfê jiyanê hene, astengê wê hene û em di rojava de ji xwe em gijî nas dikin naxwazin dubare bikin rewşa emnî çawa bû, êrîşê bi ser me çawa bû. Ev jî aliyek wê heye lê ne hicet yanî ji ber ku nizanim nerîna min de nizanim belkî tu vê şîrovê dê nadê ez nizanim. Na na tu ji ber ku ê şanoger gelek sedem jî hene. Şoreşgeran erê erê rast. Wextê ez behsa şoreşgera dikim. Şoreşger ew kesên ku guhertinê çêdikin li hemberî. Şoreşger û şanoger nêzîkî hev in ha gotin. Wek û nefsa weznî. Helbetî. Rast. Ez ti ferq û cudahiyê tê nabînim yanî ew tim amade ne ji bo guhertin û veguhertinê. Helbet. Helbet. Nerîna min ji bo yê wilo ye. Heger ku ez dûr ketimim dibe cizekî mezin ji qelsbûna min be. Lê cizê din jî wek dibê cizên îdarî ye. Mejiyên şano, ne birêvekirin, rêvebirina wê de, ne komkirina van şanogera li ser tiştekî. Ji ber belkî imkanat jî ev jî rola xwe dilîze. Ji ber ku merhele jî tê guhertin mamoste. Ana yani çi rast dibêjin? Na na tu rast dibêjin. Na na tevlî hev dibin. Bala berim vêna bêjin yani ana îro şano di krîzekê derbas. Em vêna dibêjin yani her kes jî bûyî mêvanê diyodrama vê gotinê dibêje. Şano di krîzekê derbas dibe. Şano gerek hîn jî lê xwedî derkevin. Di milê em di milê îdarî de, di milê tenzîmkirinê de, heta heta şanoger bi xwe jî di nav xwe de jî gerek hêza xwe hîn xurt bikin û hîn komkirina xwe ava bikin. Ji ber berê ana te ser masê got karekî hevbeş e, karekî giştî ye. Yani yek di do nikarin yani. Divê ew barê hanê her kes ra jî ji alî xwe de û her kes jî xwe xwe xwedî erk bibînin li ber vê vê şanoya han. Girêdayî vê pirsê ez dixwazim vegerim piçekî. Yani mesela em bêjin Win weke tu wek şanoger meselen komek we hebû di di asta festîvala de jî wek dibêje vedengek da. Yanî rastî yanî demên em bêjin destpêkên festîvala de jî heta van salên dawî de jî koma ku bajarê Hesekê em bêjin temsîl dikir yanî navenda Xab Xabûr bê dikê temsîl dikir. Ana ev tiştin sedemin te gotin yanî ema meselen çima ew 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 hêz nema berdewam kir yanî ji ber em dibêjin behsa komê dikin em ne behsa tenê Şêrwan Mele dikin. Erê. Helbet yan ji xwe me got jî yanî şano karekî hevbeş e kombûnê yanî. Belê. Tenê Şêrwan nikar tişkî bike, tenê Kawa nikar tişkî bike, tenê êdî nikar tişkî bike hevbeş e. Meselê komê jî ji xwe tu jî zani navê koma me koma Tolhildan bû, Tolhildan bû ya bajarê Hesekê. Ji xwe silavê min ji bo her kesî ke me bi hev dûr kar kir, kedek wan me re hebe. Silavê me ji bo her kesî heye. Gelek hevalê min ê ku me şano bi hev dûr lîstin. Mamosteyê me yanî ew ew jêdera me bû yanî wek dibêjin bajarê Hesekê koma Tolhildan bû. Silavê min ji bo wan heye. Ji xwe heta demekê jî me di nav koma Tolhildan xebat kir. Wek me got jî zirûf in, imkaniyat e, dikar bi van insanana bi ser hev dû kom bike. Wek me got jî mekanîzmek lazim e ge ev insanana belav nebana û neçûbana karên cuda cuda. Ev yek sebebek reîsî ye. Ji xwe a di dwa jî wek bêj koma Tolhildan heta merhelakê baş meşiya. Wek wek wa hûn dibêjin yanî hûn dibê baş yanî gorî wê merhele yanî gorî wê demê. Ji xwe piştre jî wek komek serdem jî me Rast. Koma serdem jî koma serdem jî ji bo wan heye ji bo rêveberiya wê jî heye. Ew jî hêzek bû. Hêzek şanogerî xurt bû rastî. Me li wir jî belê astekî komek hat avakirin. Belê. Ji nivîskar, ji derhener, ji şanoger komek wek dibêje Valabûna wê giş bo şano bû. Di aliyê prova de, di aliyê. Amadekirina kara de û gelek şano jî hebûn. Lê ew kom jî berdewam nekir yanî zirûfin bûn ew kom ser hevdû neman yanî em naxwazin bêtir têkem têkem tefasîla de Belê belê sedem yanî piçûkî hat sedem wek bêje sedem sedemê lê ka ew kom yanî dema merov baş nêzî bû ew kom karîbû xwe berdewam kiriba û ew kesana wê karin baştir kiribana ji ber ku hêviyê wan Û ermancê wan gelkî li pêş bûn yanî rojane carna di hundirê rojê de 5 7 8 saeta me kar dikir yanî û gelek şano jî bi hevdu dihat meşandin di hundirê koma serdem de yanî. Sedemên cuda derketin ev kom nema nema berdewam kir yanî. Fe xwezî wilo neba yanî. Ew jî wek dibêjin pirsgirêkin îdarî ne pirsgirêkin çawayî. Û ew belkî şêwazê koma me mesela belkî na nehate qebûlkirin. Ca neqebûlkirina wê çawayî çiloyî dibe ku rast be dibe lê çareser dibûn nerî navê. Erê çareser dibûn. Erê na tiştek tune bê çareserî. Dema mero xwestekê mero hebe ji bo guhertinê her tişt bi nîqaşê çêdibe her tişt bi danûstandinê çêbibe ji bo pêşketina vê hunerê û ji bo agom hatin ji bo wê em diştexilin ji bo şanoyê. Helbet helbet. Ka ez yani em ne ji bo kesayeta Şêrwan û ya ma hatin em ji bo şano hatin. Na na ma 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 şano bi bi kesayetan va şanogera tên tên naskirin yani. Ji ber em ser ragihandinê behs dikin yani. Em ser yani ana kesên hene belkî me çopînî ji dervî rojava jî yani nas bikin rewşa heyî a komên komên şano de çawa derbas dibin. Komê wana çalak in, ne çalak in, pirsgirêkê wa çi ne, ew çi ne. Yanî em diyar dikin, em dibêjin va pirsgirêkê me ev in yanî. Çi dixwazim lê zêde bikim, wek asta ku tê xwestin nayê bikara, nayê meşandin yanî şano. Di aliyê her kesî de wek me got ji aliyê me jî de ew dibê rê îdarê de, îdara vî karî bi rê ve dibe. Û di aliyê şanoger û derhenera û nivîskara de. Aha. Ji ber ku min behsa merhelê çima kir, merhele tên guhertin. Ku hunera me xwe ma, me xwe dubare kir, wê wê gavekî ne baş be. Ew dubarekirin tinekirin yanî. Rast. Fe di aliyê me jî de, di aliyê etruha de, di aliyê nerînê şano de gerek guhertin hebe. Di aliyê uslûb de, di aliyê estetîka wê de, di aliyê xweşikbûna wê de ge em xwe netewirînin. New'en ma belkî piraniyê me jî new'ekî wilo klasîk em dişixulin yanî. Mubalexbûna zêde di înfîalata de, di di ew warê dramî li cem me pir e. Gor şopandina me kawa. Tetewir Guhertin di alî şano çêbûyî, gelkî besît bûyî. Çawa ka pişkî şirove bikim? Aha, yanî nemabû wê teklîfa gimwesil xwe wilo diwestîne. Bi dengê bilind e. Derbas dibe. Yanî yanî em bêjin istishal bi erzanî yanî yanî wilo wek dibêje wilo bê cidiyet. Na. Ji xwe cidiyeta mezbût ev e yanî. Ez behsa yê dikim yanî. Lîstikvanî çawa ez behsa yê dikim a ez ji te re dixwazim fikrê bigihînim te û kiç kesê gil me temaşe dike ya bê teklîf e. Lîstikvanê ku lîstikvaniyê neke. Rast. Belkî ada te ne mufteal bi. Helbet. Tu dûrê tesannuê here. Ez behsa vê dikim. Rast. Wek dibê eqwa enwa temsîl hiye el-besata fil ada. Rast. Helbet. Helbet. Wextê tu bigê mizdaqîkê di rola xwe de û di şexsiyeta xwe de dema got lîstikvaniyê neke. Rast. Karê em ê bo em gelkî wilo wek dibêje em em pişkî mafê hunerê dijî nexwin yanî beşê dijî cureyên dijî hunerê. Ka zê pirsa dawî ji bo mesela tiştekî nû nêzîk Ji bo şan û pêşa te heye tişkî lo nêzîk. Bi rastî hewldan hene. Enê proje di serê min hene û ew ev kesê gil hawirdora me wek bêjin ez têkiliyên bi wan hene hewldanek heye. Hewldanek heye. Ber ku çima? Di aliyê wijdanî de mero bêwijdan e dema ku mero hewl nede ji bo pêşxistina vê hunerê. Gerek hewldanê me hebe. Belê. Tevî ku zirûf çi bin, tevî ku imkanat çawa bin, çi ewaqê dikevin pêşiya me ro, him cana me roj xwe dibe aq. Di nerîna min de mero bêdeng mîn û mero kar neke, tişek distê mero bê mero neke bêwijdanî yanî. Ez ser xwe dibêjim taban. Ez bi giştî bi giştî ez naxwazim wilo bi giştî bela bikim. Ji ber ku ez berpirsiyar im ber xwe de yanî ez karim vê bêjim. Lê hewldanê me heye. Dilê me û hinek proje de hene. Gimero tişkî muxayir şixul e. Tiştekî guhertinê di aliyê di aliyê adayê de, di aliyê hest de, bi aliyê sînografya de ew tiştên beserî û tiştên semeî gi di hundirê şanoyê derbas bi tiştekî nûjen bi. Wek dibê îxtîlafa wê hebe. Mero di vî îtarî neşixule wek dîsa min got meger mewduê dubare kirinê wê ne baş be. Baş. Lê hewldan heye yanî bi rastî yanî caran nîqaş çê dibin, caran mero digê hedekê em disekirin em dîsa carek din vedigerin em wan nîqaşa dikin. Biborî. Ku bikarin demê pêş de karekî baş ji ber ku çima ev kara ya her her difetise cemawirê şano kêm dibe ev tiştekî ne baş e. Rast. Îca Di merhele ger li pêşiya me hebe. Merhelak em hundir hundir di birre bimînin. Erkê van şanogera van derhenera van nivîskara û wek dibêjin elqaîmûn aleyha îdara beşê şano dike. Ge em hundir birre bimînin. Ge em nameya xwe ca êdî derxin ji dervî rojava ji ber ku tişê di hundirê rojava de çêbûyî rojava hêjayî keda tê hatî xwêdana tê hatî rijandin. Berxwedaniya tê de hatî kirin wê bêwijdanî bi gem nekin erkek li ser xwe di hundirê şanoyê xwe de, di hundirê stranê xwe de, di hundirê helbestê xwe de, di hundirê hemû beşên cureyên hunerê de gerek em bibin wek dibêjin Bersivdar. Bersivê jî bidin hûn wek Resûlê wê jî yani em karibin derxin ji dervî Rojava. Şêrwan bi rastî me em gelkî kûr û dûr di meseleyê şano dibûn jî yanî ez ê vê bêjim mixabin yanî gelek caran fedîkar jî ji bo mesela demê bes dema behsa şano dikim lê berî berî em xelekê qeyd bikin jî min ji te re got yanî min got car carna mirov saetekê behsa berhemkê dike Behsa curakê piçûk dike mirov dikare berfireh bike lê ma saetekê behsa berhemê Şêrwan bike û nerînê Şêrwan û helwestên Şêrwan û nirxandinên Şêrwan pir e yani. Lê ana em gelkî ketin meseleyên trajîdya de û car carna her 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 şanogerekî dema ku dûrî şano dikeve dilî nawlo diqiçqiçe. Çi qesî kara dikijî dilî bi ser şano veyî ne? Çi qat kara bikijî ha û tu nesekine û wekêk ne betal be. Di warê şano de jî, di warê hunerê de bes di şano de piçikî wilo dilî na timî wilo xemgîn e ya ya wilo dihise wilo wek çilo ye wek dibêje car carna dibêje dibê mala mezin e. Dibê waya mala mezin e lo yanî wek dibêjim ez vir de çêbûm. Em ê ana behs bikin dem jî biçikîne alîkar lê em bêjin yanî ana Şêrwan di vê dema dawî de mesela berê xwe da lîstikvaniya di klîpan de. Yanî wek bêje ji xwe klîpa vê dawiyê jî Derwêşa Ebdê jî mesela klîpekî wilo hêja bû, giran bû, berhemekî hêjayî bû, astekî wek bêje profesyonel tê de bû rastî hem di aliyê derhênertiyê hem di aliyê lîstikvaniyê de jî. Dema ku tu derbasî van klîpan dibe û ji xeyrî wê najin bêjin klîpên êgo navdarî êgo wek dibêje xelk ez bawer im gelek wek te dibînin jî di kolana de jî dibêje wela te di wê klîpê de bûne te di wê klîpa de bû ev tişt heye ne derbas dibe. Kêfa te tê. Ne wek şano şano sala yek kar dike kesî lê ema wexta te di vê xemgîniyê û di vê kêfxweşiyê de çi li ba te çêdibe çi bersev çêdibe tu dibêje Ya tevayê em vir dimeşînin bêhna me fireyê. Em karin piçikî wek bêje wê birînê piçikî wek bêje bêdeng bikin yani. Tiştekî wilo cem te çêdibi ya ema û êşa han hîn ba te heyî. Min e tiştek ne ser hesabê tiştekî. Aha, eywa. Her karek û her beşek cûreyek ji hunerê berdewamî ji adin re ye. Evet. Ya ji ber ku şano hemû Cûreyên hunerî mesela tê tê karkirin û jê jî derdikeve yanî. Fe wek dibêjin ev karaya jî îmtîdaden yanî ew berdewamiya şanoyê yanî. Em bêjin tiştek ser hesabê tiştekî na. Tevlîbûna me ji van klîpa re ev ê te behsa wan kir yanî. Ew jî bîkûn encamê. Destpêka şanoyê yanî. Ge meriv karî bi rolekê tê dilîze ya bi wan hevalê xwe re alîkar bibe di van karanan de berdewamiya wê ye. Û hemû beşên hunerê hevdû berdewam dikin. Lê wek te got jî rehba şano tişkî cuda ye. Hestê wê doxtê prova de dema ku tu kar dike dema ku tu li nesekî tu rolekê radijeyê şexsî keyî ca tu ji xwe re ava dike temenê wê jendir di hala wî nefsî çawa yî aliyê fîzîkî çawa yî têkiliya wî di hundirê kesên di hundirê şanoyê de çawa yî kesên di hundirê şanoyê têkiliyê wî wan çawa ye dibêjî tiştekî cuda ye şuurekî xweş dide meriv tu wek însanekî nû ava dike dema tu bi rastî û mizdaqî nêzîkî vê şexsiyê bibe teban ha dema ez behsa wek min behs kir ino dema got lîstikvaniyê neke tu Ji hundirê nesekî, şexsîk caf e, lê hest pê tiştekê e û tu ava dikî. Mirovekî. Çiqaskî kes jê lazim e, çiqaskî wistandin jê lazim e, çiqaskî mut'e jê lazim e û di ber re jî tu di ber re jî tu nefsiya xwe perwerde dike û tirbaye jî dike yanî. Eywa eya perwerde dike. Na na rast e terbiye dike. Û terbiye dike. Mesela Tu kawa yî, tê rajî şexsîkê. Tu çilo dûrî wê kesayeta xwe here, tê çilo ava bike di aliyê hest de, di aliyê temen de, belkî di aliyê fîzîkî de laş ne mezbût be, tê wê wî tişî pêk bîne. Fe mutaa wê gelkî heye yanî. Wextê mero dûrî şano jî dikeve rast e, mero diqeçqeçî yanî. Tu dihesan derê te agir, agir, dizanî tu dibê ez ana vegerim, ez ê agir dikêxim yanî ez ê Ev mustalahana tu li tê bîra te, gotinana tê bîra te. Tu dixwazî tiştekî wilo şahiyekê, semayekê, reqsekê çêkê, îhtîfal bike bi vê vegera te. Xweş. Lê şerha wê çawa yî, terîqa wê çawa yî? Wê wê bê wê bê wê bê şola. Dema yek wexta bixwaze û dilî nav ser wê hunera hanê be û ser wê dikêve û bêriya cumhur bike, cumhurê şano bike, wê helbet wê vegerî yanî. Hêviya me ew e ku di demek nêz de em berhemekî te bibînin ser dika şano wek di wan salên derbas bûyî. Mamoste yanî wek min got jî yanî ne ji bo rastiyek ne gotinê xwe dubare bikim. Yanî di vê dema han de me karîbû her tendurê heyvekê ya deheyva di karek hazir kiriba. Lê min got Ger dîsa xwe berdewam bikin, dîsa xwe tikrar bikin, wê ne baş be. Wê çaxê wê bî yanî tê wê wateyê em hatine ew tenê ew xerîza xwe nî ame bêriya şano kiriye. A em di wir di vala bikin. Lê wilo xapandim yanî. Ev jî şêwazek e, erê ev jî nerînek e. Ya sîdî naxwazê vê ez ê pirsa xwe ez ê bers ez ê hêviya xwe bi rengekî dibêjim. Hêviya me ew e. Got di demeke nêz de em şanoyekî cuda Bi rengekî cuda te li ser dikê bibîne. Bi karakterekî cuda. Em jî di wê hêviyê de ne. Ne. Û me jî bêriya tişkî wilo kiriye. Erê wela. Xweş e. Hestekî dîsa wilo jiyan bikin. Em xizmetekê bikin yanî bil ehra yanî. Taqeta xwe a hundir em derxin. İnşallah. Têxin xizmeta wan karê gil pêşiya me. Yanî demin kurd e wê tişin wilo hebe yanî. Demin gelkî kurd. Hêviya me. Dibe ku mero tişkî bişuxilî. İnşallah. Ama di aliyê wijdanî de jî. Nerî divê. Û nerîna min de yanî hewldan hene yanî em di aliyê kesê gil ser şano kar dikin û mejiyê şano jî hewldan û nîqaş. Baş. Nerîna min de hene. Merova vî tiştî jî piştguh neke yanî. Ew jî hewldanê wan nîqaş bikin ge xwînekî nû berdin vî karî. Mejiyê wî cihê xwe ava bikin. Hewldanên baş heye. Ji xwe serkeftinê ji vê gavê dixwazim. Û diriya bernama were çi bê ser milê me ki bikaribin bikin wê çaxê bêwijdanî gi me ro neke. Dîsa carek din dubare dikim. Erkê me ew gi em vî karî alîkar bim wan destê xwe têxin bin vî barî de hevdor rakin yani. Tê bê qisûr e, tu bê qisûr e rastî jî tu bê qisûr e. Ji ber mesela heta ka ev ev çalakiyên çê dibin, şanoyên tê pêşkêşkirin jî tu tê tu temaşe dike, perwerdeyên ku çê dibin tu tevlî dibe, tu nêzîk dibe yanî kêm zêde tu tu şopdar î yanî tu dibînî yanî tu dûr neketî yanî. Hêviya min ew e ku di Wek bêje rastî jî yanî dika şano bêriya van şanogerê xwe kiriye. Dika şano toz pê ketîne, bişkî bera lo ew toz pê raştine. Ez gelkî kêfxweş bûm hatina te Şêrwan. Dem dîsa ne alîkar im biçikî her carê hevalê me ji me re dizê xelas, dem xelas, dem xelas. Feqîrê em montacê a min jê re bê em ana vê xelekê çawa montaj bike. Belkî weşanê jî xelekê biçikî. Ne mumkina me li wan heye. Ne mumkina me Mîla te qusûrê efû bike divê em biçikî alîkar bin. Jî dostê min î kevn in. Ne sax be. Stê wan sax be û rihê wan pir xweş yani. Erê delal in şebab. Xort in delal in wela. De baş em ê xatir bixwazin. Em ê piş wek dibêje piş wê nade em ê behsa tişna de bikin. Çikî dûrî dûrî ragihandinê. Ez kêfxweş bûm hatina te qurbana çava Şirwan. Spas. Ez gelekî xweş. Sağ ol qurban. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Dîyodrama. Heta xelekeke nû, mêvaneke nû, hûn bimînin kêf û xweşî li benda me bin ser ekrana Rojava. Silav.